Ehmed silav ji bo we. Yanî li gorî we di navbera Rêveberiya Xweser û desthilata Şamê de îro çi çêdibe û hetanî niha çi hatiye kirin? Yanî belê rast e niha we di rapora xwe de jî diyar kir ge ev sê car in ji aliyê desthilata Şamê ve hevdîtina bi komîta gihatî damezrandin wek nûnerên Rêveberiya Xweser ya Herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî hevdîtin paş di hatine xistin ji aliyê xwe ve Rêveberiya Xweser em bêjin ji ketina desthilata Be'es heya weke roja îro di heme daxuyaniyê xwe de heşkere bû û zelal bû ew ji bo diyalogê bi desthilata nû ya Şamê re amade ne çi ji bo wêna tê xwestin ew hazir in di wê çarçovê de tev bigerin. Mînaka wê jî ev ev sê car li hundirê herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî Rêveberiya Xweser Komîtê gijaliyê desthilata Şamê ve hatin avakirin. Rêveberiya Xweser wana li herêmê xwe pêşwazî dike. Civînekî wana di dawiya Adarê de li Dêra Zorê hate lidarxistin. Bi nûnerê Rêveberiya Xweser re civîna duyemîn jî Fermandarê Hêzê Sûriya Demokratîk re Birêz Mezlûm Ebdê re hate li darxistin di Nîsanê de li Şedadê. Piştî wêna berî di berî heftiyekê ji niha serdanekî vê komîteyê çêbû ji bo kampa Holê. Piştî wêna dîsa jî civînekî di navbera komîta nûnerên Bakur Rojhilatê Sûrî û Hêzê Sûriya Demokratîk de li vê derê li bajarê Hesekê dîsa ev civîn hate li darxistin. Eger em bala xwe vî rengî Bidênê her û her Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûrî ji bo wê diyalogê ji bo pêkanîna îtîfaqa di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk de û desthilata Şamê di dehê Adarê de hatibû lidarxistin amade ye û gava ji bo wê yekê jî tavêj lê diyar dibe ev paşxistina hevdîtina ji aliyê desthilata Şamê we dide diyarkirin gi ev hevpeyman hîna jî di diliya desthilata Şamê heye gi di nava vê Tîfaqê de biçe serî yan jî gavna bi paş de bavêje nexasim ji ber tê dîtin yanî piştî hevdîtina dawî ya di serokê desthilata Şamê bi serokê Amerîka Trump re diriya Siûdiyê re Siûdiyê hevdû dîtin rakirin ceza rakirina cezayên li ser Sûriyeyê bi aliyê ji aliyê Yekîtiya Ewropayê ve ji aliyê em bêjin xezîneya Amerîkî ve piştî wêna hinek welatên ditir yê gev cezayê jî rakirin. Ev belkî wek desthilata Şamê wek serkeftinekê ji xwe dibîne yan jî destê xwe xurtir dibîne karibe xwe ji ba tîfaqê paş de bavêje. Nexasim wek weda diyar kirin jî di rapora xwe de gerek duh hevdîtin navbera nûnerên Bakur Rojhilatê Sûrî û desthilata Şamê de çêbûba lê dîsa jî hatî paşxistin. Ev di diyarkirin ge du dilî ji aliyê desthilata Şamê ve tê jiyankirin. Ev melik wê melekî ditir jî em bêjin ge gelek aliyên ge destê wana di aloziya Sûrî de hen û her kes jî dixwaze li gorî bercewendiyê xwe vê desthilata Şamê bide xîzkirin û bide meşandin. Em bala xwe bidin piştî ev dîtina Trump û serokê desthilata Şamê Ehmed Şer'e yekser Tirkiyê Gazî Ehmedê Şer'e kir di serdana Tirkiyê bike. Berî wê ne nehatibû diyarkirin jî behsa wê jî nehatibû kirin. Hew me nerî giwa li Tirkiyeyê civînin hatin lidarxistin. Heta daxuyaniyê derbarê wê di civînê de jî nehatin derketin. Ev dide diyarkirin nakokiyên aliyên gi destê wan di aloziya Sûriyê de heye. Her kes dixwaze vê Desthilatê li gorî xwe eyar bike, li gorî berjewendiyê xwe bide meşandin. Ev yekê jî bêguman bandora xwe li diyaloga di navxweyî ya Sûriyê de wê bike. Ji vê diyalogê jî hevdîtinê rêveberiya xweser û desthilata Şamê ne. Baş e, baş e. Te hinekî behsa taloqkirina van hevdîtinan kir, çima sedema xwe çi ye û desthilata Şamê dixwaze çi bike? Niha me di nava rapora xwe de ev yek got, me got sê caran Rêveberiya Xweser li gorî ku çavkaniyên ji me re hatine ragihandin, hatine gotin, sê caran Rêveberiya Xweser xwestiye ku biçe lê Şamê ew hevdîtin taloq kirine. Yanî li gorî we sedema vê mijarê çi yan jî rastiya vê mijarê çi ye û çima hatine taloqkirin? Niha gerek em zelal bin desthilata Şamê bike neke ew bi xwe bê nûnerên Bakur Rojhilatê Sûrî bê hêzê Sûriya Demokratîk ew nikare ti garantiyê yan jî ti şer'iyetê li ser asta navdewletî bistîne. Mînaka wênî herî dawî berî nîv saetekê ji niha we niha di sernûçê xwe de jî behsa vê yekê kir. Nûnerê Amerîka yê ji bo Sûriyê doh piştî giha Şamê li wê derê ala Amerîka hilda yekser bi hêzê Sûriya Fermandarê Giştî Hêzê Sûriya Demokratîk re. Axivî û da diyarkirin ku piştgiriya wan ji Hêzê Sûriya Demokratîk ji gelê Bakur Rojhilatê Sûrî re ber dewam dike. Ji ber vê yekê jî desthilata Şamê va hevdîtina HJT paş dixe, dixwaze bi rê û rêbazna ditir vê meşrûiyeta ji derve bistîne. Bêge hewcedarî em bêjin sîstema gil Bakur Rojhilatê Sûrî heye, sîstema rêveberiya xweser bê hewcedariya Hêzê Sûriya Demokratîk be. Bi vî rengî dixwaze wext zêdetir ji xwe re qezanc bike da karibû wê meşrûiyeta xwe bigire lê me di destpêka wê de jî wek bersiva vê pirsê Baş Ehmed ez Ehmed te tiştek got xelek te got me di nava sernûçeyê xwe de got em ê piştre berfirehî behsa wê mijarê jî bikin. Hiceta desthilata destê dewleta adete dest Ez dixwazim wê bêjim hiceta desthilata Şamê ya ku di pêşwazîkirina nûnerê Amerîkayê re mijûl e û li hêlekî din ku ev nûnerê Amerîka li gel fermandar Mezlûm Ebdî axiviye. Yanî tiştekî bi vî rengî ger ku li ser erdê yan jî rûniştinek pêk were çêtir e ne çêtir e ku li ser telefûnê biaxive. Yanî çi hicetên desthilata Şamê hene ku van hevdîtinan taloq dike? Êne na eger em bala xwe bidin bersiva wan ev dide diyarkirin ku li gorî berjewendiyê derve tevger dike û daîmî çareseriyê li derve dibîne. Di navxweyî de di nava Sûriya de çareseriyê nabîne. Divê kesekî ji derve ve bê vê pirsgirêkê çareser bike. Wer çevîna li derve ji ber ge em bêjin yanî kesên hat desthilata Şamê de cihê xwe digirin li gorî berjewendiyên va welatên gi destê xwe avêtine hundirê Sûriye li gorî wa Tevdigere û Sûriya bi giştî temsîl nake û nûnertiya wana nake. Yanî li şûna nûnerê Amerîka ew qesî pêşwazîkirina wî yan jî diyarkirina hincetekî bi vî rengî ji bo hevdîtinê Bakur Rojhilatê Sûrî re nûnerê wêna re neke karîbû hevdîtinê xwe yê Bakur Rojhilatê Sûrî re bide meşandin ferztir bû ji ew qeyse merasîmê ji bo nûnerê Amerîka wana hat veqetandin ji ber ge dawiya dawî çareserî di hundirê Sûriyê de ye. Heger Yekîtiya gelê Sûrî bi xwe çê nebû, îrada gelê Sûrî bi xwe di pêşeroja Sûriyê de nehat temsîlkirin û diyaloga di navbera hevdû de hevdû qebûlkirin û hevdû îfadekirin nehat çêkirin û ti carî ti çareserî ji bo pirsgirêka Sûriyê re neyê dîtin. Mînakê wê jî em karin gelek mînaka bidin. Sûçî hebûn piştî wê meselê Esîtana hebûn piştî wê biryara Netewên Yekbûyî 2254 hebûn. Ev qeyse Em bêjin mudaxilekirina ji derve hebû evqa pêşinyarê ji derve ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûriyê hebû lê ka evqa civîn, evqa civat, ev qeyse pêşinyarê ji wan de re derketin çûn bi kuê derê de. Ev di diyarkirin gi îrada gelê Sûrî ser her tiştî re ye, diyaloga di navbera Sûriya de çêbibe ew tena xwe çareseriyê kare incex ji Sûriyê re bibîne lê bi gumana me ev zeniyeta ginha desthilata Şamê pê tev digere neqebûlkirina aliyên ditir. Nefêmkirina wan bi xwe re kirina şirîka biryara Sûrî wê rewşa wê jî wek rewşa desthilata ya berî wê na di hundirê Şamê de tinebûn be ji ber gidîsa jî çavê na li çareseriya li derve ye. Dawiyê de ez dixwazim vê bipirsim. Niha çi dibe piştî vê yekê vê tişta ku qewimî? Gelo wê rêveberiya xweser çi bike, hevdîtinê bike yan na? Rêveberiya Xweser yên li gorî agahiyê destê me de ew ji diyalogê re hazir e kîja deqa bê xwestin û karin li hundirê Şamê hazir bibe. Agahiyên taybet jî yê sedsedî di nava vê hefteyê de wê hevdîtin di navbera nûnerên Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûrî û desthilata Şamê di nav hefteya pêşiya me de wê bê çêkirin. Belê gelek gelek spas Ehmed Mihemed rojnamevan li Hesekê gel me amade bû. Saet xweş ji bo dayîna van agahiyan derbarê vê mijarê gelek spas. Spas ji bo temaşevanê we hêja.